Her wekî din şervanên beşdarê operasyona ewlehiya li Kampa Holê bûn derbarê pêşdeçûna operasyonê de nêrînên xwe anî ziman. Em ê bi hev re nêrînên şervanan guhdar bikin. Em wek hêza ewlekariya jin em bû çar roja em paraşûtê xwe li kampê holê dikin. Min jî komandos in. Xeymê holê hevîro roja çarayê operasyon hatî destpêkirin. Hûn dizanin di xeyem de duhinî mermî, sîlah ew hatin dîtin. Zaten di xeymê holê de tê naskirin. Fikrê DAIŞ ew îdeolojiya ku hatin pê qanaetkirin çawa didin xuyakirin, di nava dinyayê çawa tê xuyakirin, bi çi hovanî tên nêzkirin. Li ser wî esasî jî em jî wek hêzê komandos em operasyona xwe berdewam dikin, em teftîşa xwe berdewam dikin, em wan amûra bigirin, em ji dest wan çeta derxin û. مسكنا من خلايا تنظيم داعش وكلاشنكوف واحد وجعبتين وطلق ومستمرين في هذه الحملة حتى نهايتها.